Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro dehê Îlonê 2025 çarşem. Li Brukselê saet 11 li Amedê 12. Gudarên hêja em ê nûçeyan pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Şêniyên taxa Helebê diyar kirin ku divê mafê hêviyê ji Rêber Abdullah Ocalan re were dayîn da ku pêvajoya aştiyê bi rêve bibe û gotin, Dayîna mafê hêviyê ji bo Rêber Apo kilîda serkeftina pêvajoya aştiyê ye. Em jî wek Kurdekî welatparêz tecrîdê rexne dikin û em bên mafê Rêbertiyê, mafê hêviyê heye gi kanibe derkeve û va pêvajoyê bi destî xwe birêve bibe heta gelê me, gelê Rojhilata Navîn û gelê Kurd di nav de bi asta aşitiyê û wekheviyê gîne. Yanî heta niha sîqet bi va dewletê nabe gi pêşerojê kanibe va bi remcî gatî danîn xwedanqiyê lê bike. Em vê tecrîdê ser Rêber Apo em dixwazin rabe û heta niha dewleta Tirk tişt me re nekiriye. Serok Apo tim bang dike aşîtî, silametî. Heta niha jî behsê vê tecrîdê ser Rêber Apo û dewletê Tirk naxwaze vê şerê biskine, naxwaze silametî çêbibe, naxwaze aramî çêbibe. Tim şer dixwaze û wek miletê me Kirmancî em silametê û aşîtî û wekevî dixwazin. Rêber Apo banga aşîtiyê û silametiyê kir lê heta nika jî em dibînin dewleta Tirk ti gav neavêtine. Lê Rêber Apo pkk jî fesix kir, got heger pkk yekê bi asteng bê di nav civakê dinyayê alemê de em pkk fesix dikin, em vedigerînin rêka aşitî û silametî ji bo hemû gelan. Lê heta nika ti dewletan, dewleta Tirk bi taybet ti gav neavêtine heta roja îro. Em ban dikin yanî ev bi xwe. Fikr û felsefa Rêber Apo ji hemû civakan re ne ji bo Kurdan tenê. Yanî dîsa em ê bên banga Rêber Apo ji bo aşitiyê, azadiyê, silametiyê ye. Lê heta nika ti gav li hember Rêber Apo nehatine avêtin, li hember gelan nehatine avêtin. Li Qamişloyê ji bo Şehîd Lewend merasîma girseyî. Meclisa Malbatên Şehîdan a bajarê Qamişloyê ji bo şervanê Hêzên Sûriyeya Demokratîk Qesedê Şehîd Lewend Qamişlo ango Ebdul Cebbar Xelîl ku di pêncê Îlona 2025 an de di bajarê Helebê şehîd bû merasîm li hat lidarxistin. Merasîm li Pakrewangeha Şehîd Delîl Saroxan ya Qamişloyê hat pêkanîn. Piştî rêzgirtinê endamê Meclisa Malbatên Şehîdan Amar Mûsa axifî û got, Şehîd Lewend şehîdekî qehreman û û leheng bû. Ji destpêka şoreşê heya roja îro li pey şopa birayê xwe Lewend Qamişlo têkoşîn kir. Piştre apê şehîd Adil Xelîl axifî û got, Ji bo me meşa di riya şehîdan de rûmeteke herî mezin e. Piştî axaftinê wesîqeya şehadetê hat xwendin û radestî malbatê hate kirin. Cenazeyê şehîd bi dirûşmeyan hat veşartin. Li Îranê di heşt rojan de 92 kes hatin darvekirin. Kampanyaya sêşema na ji cezayê darvekirinê re ku ji hêla girtiyên siyasî yên li girtîgehên Rojhilatê Kurdistan û Îranê ve hatine destpêkirin, di hefteya 75emîn de daxuyaniyek belav kir. Li gorî daxuyaniyê di nava heşt rojan de li Rojhilatê Kurdistan û Îranê çar jê jin 92 kes hatine darvekirin. Li gorî kampanyayê ji serê salê ve hejmara kesên li Îran û Rojhilatê Kurdistanê hatine darvekirin bû 756 kes. Kampanya ya sêşema na ji darvekirinê re Bang li civaka navneteweyî, saziyên mafên mirovan, çalakvan û azadîxwazan kir ku li dijî darvekirinan xwedî helwest bin. Li Londonê wê bîranîna Jîna Emînî û hevdîtina jinan bê lidarxistin. Meclisa Jinan a Jiyan ragihand ku ew ê di çardehî Îlonê de li Londonê bi jinên ji gelên cuda re werin cem hev û merasîma bîranîna ji bo Jîna Emînî pêk bînin. Merasîm li Navenda Civaka Kurd a Londonê Haringê pêk tê. Di merasîma bîranînê de gelek nivîskarên femînîst û nûnerên sazî û dezgehên jinan yên ji gelek welatan amade bin. Meclîsê da zanîn ku hunermenda perkusyon a bi xelat û damezrînera Zagros Ensemble Sara Fatros, hunermenda AKA ji Ukranyayê û Royal Albert û hunermenda Kurd Suna Alan wê stranên xwe pêşkêş bikin. Meclîsê diyar kir ku çalakî ji ber her kes ji bo her kesî vekiriye û bang li jinên Kurd û hemû welatiyên ku li Îngilîstanê dijîn vekiriye û dikarin tevlî şahiyê bibin. Li dijî Şaredariya Antalyayê operasyon hat kirin. Di çarçoveya lêpirsîna têkildarî Şaredariya Bajarê Mezin a Antalyayê de ji 20 kesên ku biryara binçavkirina wan hate wergirtin 17 kes hatin binçavkirin. Her wiha li ser kanala televîzyona Kanal V ku li Antalyayê weşanê dike qeyûm hat tayînkirin. Di nava kesên ku biryara binçavkirina wan hatiye dayîn karsaz û bîrokratên şaredariyê hene. Li Îzmîrê xwepêşandana li dijî qeyûm. Hêzên Kurd, Hêzên Ked û Demokrasiyê yên Îzmîrê li ber Navenda Çandê ya Alsancaka Turkan Saylan li dijî siyaseta qeyûm daxuyanî dan. Li ser navê girse Serokê Odeya Bijîşkiya Îzmîrê Nûrî Seha Yüksel axifî û got, Kiryara qeyûm sîstemeke totalîter e û ji aliyê desthilatdariya otorîter ve tê bikaranîn. Qeyûm xespkirina îradeya gel e, astengkirina pêşketina demokrasiyê ye. Şaredar, bîrokrat û siyasetmedarên ku bi awayekî demokratîk hatine hilbijartin yek bi yek ji kar tên girtin. Bi vî awayî desthilatdarî hewl dide ku şaredariyên ku winda kirine bi riya qeyûman werbigire. Ev tê wateya xespa îradeya gel. Nûrî Seha Yüksel destnîşan kir ku di vê mijarê de paradokseke hiqûqî heye û got, Di van rojan de partiya sereke ya muxalefetê di armanca desthilatdariyê de ye û tê xwestin bi rêbazên derqanûnî ji siyasetê dûr bixin. Ev kiryar darbeyek mezin li demokrasiyê dide û em serdemeke tarî de ne. Di vê serdemê de krîza aborî bi krîza siyasî û civakî re bûye yek. Nûrî Seha Yüksel herî dawî got, Yekane çareserî tekoşîna hevbeş e. Rêzgar rizgarbûna ji vê rewşa tarî ne tenê yek e, pratîkên piralî û tekoşîna piralî û rêxistinkirin e. Bloka Çep di hilbijartinên Norwecê de bi ser ket. Du parlamenterên Kurd dîse ketin parlamentoyê. Norwecê zêdetirî 4 milyon hilbijêr ji bo hilbijartinên giştî yên 2025 an doh çûn ser sandoqan. Di encama hilbijartinê de Partiya Karkeran ya di bin serokatiya Serokwezîr Jonas Gahr Store bi ser ket. Partiya Pêşveçûnê jî 24.22% deng girtin û bû partiya duyemîn. Partiya Muhafazakar 14.5% deng girtin bû partiya sêyemîn. Partiyên din jî di navbera 8.8 5.8 û 3.6 deng stendin. Hate destnîşankirin ku eger partiyên piçûk destekê bidin Serokwezîr Storme wê desthilatdariya xwe bidomîne. Di hilbijartinen de du namzetên Kurd Seher Aydar jî ji Partiya Sor, Manî Huseyînî jî ji Partiya Karkeran wekî parlamenter hatin hilbijartin. Îspanyayê ketina du wezîrên Îsraîlê a ji bo Spanyayê qedexe kir. Wezîrê Derve yê Îspanyayê ragihand ku Spanyayê dê qedexeya ketina welêt ji du wezîrên rastgir ên hikûmeta Benyamîn Netanyahu re bîne. Ev daxuyanî piştî daxuyaniya Îsraîlê hat ku wan jî tevdîrên wekhev li dijî du wezîrên Îspanyayê girtibû. Roja heştê Îlonê Serokwezîrê Îspanya Pedro Sanchez hin tedbîrên nû ji bo rawestandina êrişên li Xezayê ragihand. Sanchez ragihand ku hikûmetê biryar daye ku tavilê tedbîrên nû bi cih bîne da ku jenosîda li Xezayê rawestîne. Biryarên ku ji hêla Madrîdê ve hatin girtin qedexekirina bi tevayî firotina çek ji Îsraîlê re, qedexekirina keştiyê ku sotemeniyê ji bo artêşa Îsraîlê hildigirin û ketina wan a li lîmanên Îspanya û sînordarkirina dîplomatîk li ser Îsraîlê ve girtine. Li Xezayê di 24 saetên dawî de 83 kes hatin kuştin. Wezareta Tenduristiyê ya Xezayê ragihand ku di nav de neh kes dema li benda wergirtina alîkariya mirovî bûn, 83 kes di êrişa Îsraîlê ya 24 saetên dawî de hatine kuştin gihîşt 223 kes bi jî birîndar bûne. Bi vê yekê bîlançoya bombebarana Îsraîlê ya ji heftê cotmeha 2023 ve derket 69,605 kuştî û 163,319 birîndar. Bîlançoya Kuştî û birîndarên ji hejdehê Adara 2025 an heta îro ve 12,059 kes hatine kuştin, 51,278 kes jî birîndar bûne. Şerîda Xezayê di rewşeke mirovî û tenduristiyê ya karesatî de ye. Hemwextî wê bombebaranên Îsraîlê didomin. Xurek, derman û sotemeniya Pir kêm e û qeyd li ser derbaskirina alîkariya mirovî hatine ferzkirin. Polonyayê dronên Rûsyayê xistin û çar balafirgeh girtin. Hêzên çekdarên Polonyayê ragihandin ku hemwextî êrişa berfireh a Rûsyayê li dijî Ukraynayê, dronên wê qadên hewayî yên Polonyayê derbas kirine û ev dron hatine xistin. Fermandariya Operasyonan a Polonyayê li ser X'ê nivîsek parve kir û diyar kir ku di êrişa Rûsyayê ya li dijî Ukraynayê de dronên wê derbasî qada me ya hewayî bûn. Li gorî fermanên Fermandarê Operasyona Operasyonan çek hatine bikaranîn, dron hatine xistin û xebatên diyarkirina ciyên ku dronan lê hatine xistin didomin. BBC ya Brîtanyayê ku agahiyên xwe dispêre artêşa Polonyayê daxuyand, dronên Rûsyayê hatin xistin û endamên NATO Polonya bersivê didin çekên Rûsya yên hundirê xaka xwe. Hêzên asîmanî yên Ukraynayê jî di berbanga îro de hişyarî da derbarê derbasbûna dronên Rûsya li nava Polonyayê de û li ser bajarê Zomoski yê li rojhilatê Polonyayê gefin. Bi gaveke pêşîlêgirtinê Rêveberiya Balafirgeha Federal a Amerîkayê ragihand ku piştî darbeyên Rûsya li rojavayê Ukraynayê ya nêzî sînorê wê Polonyayê çar balafirgehê li Çar barafirgeh li çûn û hatinê girtine. Guhdarên hêja nûçeyên me bi dawî bûn dem baş.